Tamaşevanê nêja şandek ji Ewropayê çûye Tirkiyê dixwazin rêberê PKK Abdullah Öcalan bibînin. Şande ji 39 kesan pêk tê li bajarê Stenbolê li gel hev serokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan civiyan. Dem Partiyê ragihandiye ku ew şand ji akademîsyen, parlamenter, mafnas û rojnamevanan pêk tê daxwaza hevdîtina Abdullah Öcalan kiriye. Hev serokê Dem Partiyê li gel şandê pêvajoya aştî û civaka demokratîk gotûbêj kir. Her wiha Dem Partiyê diyar kiriye ku îro civînek hatiye kirin. Di civînê de peyama rêberê PKK Abdullah Öcalan ya ji bo wê şandê hatiye xwendin. Abdullah Öcalan peyama xwe de gotiye haya wî ji daxwaza şandê ya dîtina wî heye hêvî dike di dema pêş de şert û mercên hev dîtinê pêk bên. Endamekî wê şandê ku parlamenterê Parlamentoya Federal ya Almanyayê ye daxuyaniya şandeyê xwend û got ji bo çareserkirina pirsa Kurd biriyên diyalog û gotûbêjê. Derfeteke dîrokî heye divê Öcalan û hemû girtiyên siyasî bêne azad kirin. Kürt halkının haklarının sistematik olarak baskı altına alınması em li hember çawisandina sistematik a mafên wan û durxistina wan a berdewam ji pêvajoya demokratîk li Tirkiyê hevkariya xwe bi gelê Kurd re nîşan didin. Em bang saziyên Tirkiye dikin ku ber bi hemû aliyên civaka Kurd re gavên berbiçav ên diyalogeke rastaqîn û aveker û danistandinên aştiyê bavêjin. Em bang li hemû tevgerên pêşverû, partî û gelê Tirkiye dikin ku ji bo serkeftina vê pêvajoyê em bi hev re bixebitin. Tenê birêyeke wiha mirov dikare guhertineke mayînde û berdewam dabîn bike û rêl ber Tirkiyeyeke bi rastî demokratîk were vekirin. Di vê pêvajoyê de em ê berdewam çavdêriya gavên hikûmetê bikin da ku piştrast bikin ku Tirkiye erkên xwe yên navneteweyî yên rêzgirtin bi cih anîn û parastina mafên mirovan ên hemû mirovên di nav sînorên xwe da pêk tîne û em hêvî dikin ku Türkiye dê bikeve veguherîneke rastaqîn a ber bi civakeke demokratîk û berfireh. Uluslararası yükümlülüklerine yerine getirilmelidir.